Partiya Çepa Keskiye SP û Partiya Demokratîka Gelan HDP encama hilbijartinê û qonaxa piştî wê ya karê ku dê bikin gotûbêj dikin. Roja sêşemê endamên encûmena navendî yên wan her du partiyan li Enqere civiyan. Ortaya koyduğumuz siyasal hedeflerimiz bakımından Di alî armancên me yên siyasî de divê em rûbirûyî kêmasî û lawaziyên xwe bibin. Herçendî me wek ku kiribû armanc hemû hewldanên me bo guhertina rejîma koşkê bû. Lê di nava şikista opozisyonê de bi giştî em para xwe jî qebûl dikin. YSP û HDP ji ber destnîşankirina berbijêrekê bû posta serokkomariyê û hevpeymaniya li gel çend partiyên çepên Türk bo hilbijartinê rûbirûyî gelek rexneyan bûn. Başak Demirtaş hevjîna hevserokê berê HDP Selahaddin Demirtaş ku ev 6 salonî ve di girtîgehê de ye di Sihuyekê Gulanê de ragihandibû ku dest ji siyaseta çalak berdide dibêje Selahaddin Demirtaş sê caran daxwaz kir ku bibe berbijêrê serokkomariyê lê bersiva wî nedan. Li ser berbijêrbûnê yek gotin jî ji Selahaddin re negotin. Ji Selahaddin re gotin difikirin jinek Tirk bikin berbijêr. Li beramberî wê yekê Selahaddin pêşniyar kir Birêz Gülten Kışanak bibe berbijêr. HDP ji ber berdewamkirina doza daxistinê ya li dadgeha destûrê li ser navê YSP bejdarî hilbijartinên serokkomariyê û parlamentoyê yên Tirkiye bû. Li gorî hilbijartinên sala 2018 hejmara kursiyên wê ji 67 kursiyan daket 58 kursiyan. Biryar e payîza îsal kongreyeke awarte li dar bixe. Hevserokên HDP ragihandin di wê kongreyê de ew ê nebin berbijêr.